Merheba temaşevanên me yên hêja, em bi bernameya Çi Dibêje li pêşberî we ne. Mijara me ya îroyîn komûn e. Em ê îro ji jinên Amedê re vê têgehê bipirsin. Kerem bikin, em bi hev re bipirsin, bi hev re guhdarî bikin. Merheba de. Merheba, merheba, ser çava. Ser çav nêşê, gelek spas, tu baş î? Baş e, Xwedê ji we razî be, sax be, çox şikir. Em baş e, saxî yî, silametî yî, Xwedê me ji îman û Quranê nekir. Hûn çawa in, hûn baş in? Ez jî baş im, gelek spas, mala te ava. Dayê ez dixwazim ji te re hin pirsan bipirsim. Gelo navbera te û cîranên te bi çi awayî ne? Navbera min û cîranê min bi ya 40 sal e em cem hev bi, em wek xwişk û bira ne, tişkî navbera me û cîranê me de tune ye. Wele cîranê me re ji me re razî be, Xwedê zî ji me re razî ye. Wele. Dema tu xwarinan çêdikî qet tên alîkariya te min bi ev re tiştan dike? Ez bêjim were tê, wexta ez nevêjim nayê. Ez gazî kim bê were alî min destê xwe bavê tên. Û navê ez gazî nekin nayên. Haya wan jê tune be. Min bi hev re çi dikin mesela min bi hev re diçin pazarê min bi hev re li ber derî rûdinin an na? Ber derî na em ser xanî rûdin. Em diçin. Ew xweştir e. Ser xanî rûdin. Çaya xwe, qehwê xwe em ser xanî dixwin. Wey noşî can be. Vê cedayê tu qet li gund mayî? Na wele li gund mame, ez pir li gund mame. Min bi ev re diçûn cotkariyê, bêriyê. Diçû bêriyê zî, me dew zî dikila, me her tişt di gund de dikir. Em diçû koçeriyê, me kon vedigirt. Me her tişt gund de. Em diçûnê zinga, em diçû me av ji Dera bi kera danî. Ey anan bûne bajarê em ana bûne xanim. Wê çaxê we her tişt bi hev re dikirin ne wisa dayê? Hev re dikir. Her gundî bi hev re îşê hev dikirin. Her tiştê xwe gundiya bi hev re dikir. Pîreka zilama bi hev re her tiştê xwe bi hev re dikirin. Îja ana na aneka gundî zî bûne xanim. Kes giş bûne pere. Berê kesî bi pera nedikir. Her kesî alî hev dikir. Ana yek were destê xwe bavê me re berê berê dibê yomya me bide em ê berê berê tiştê wer tune û berê qedr hebû qîmet hebû. Me re ji hev re dikir ana tiştê wer tune ye. Ana giş bûye pere giş bi pera îşê me re dike. Belê her tişt ya her kesî bû ne wisa? Berê wer re bû ana na. Xanîkê xerab we giş li hev top dibû. Mersela heywankî yekî wenda wa giş bi hev re diçû. Bêrî pezê wan kes tune ba bi hev re diçû wî pezî didot. Çi hebû bi hev re. Ey anaka kes destê xwe navê. Pere ana şêrîn bûye qîza me. Ana êdî mirov jî ji hev dûr ketine ne wisa? Xwedê bira û xwe ji hev dûr ketî. Me re doxrî bêje. Berê ne were bû, berê cîranê me re wek birê me re bû. Ana her kes ji xwe re mala xwe de yî kes kesî nabîne a were yî. Tu bi cîranê xwe re tenê yê der û dorê xwe re dipeyivî. Ez derim gunda cîranê xwe nê berê dîsa êk eskî ez bi wan re sihbet dike dibê awa awa yî aneka ez û cîranê xwe ne. Vê cedayê wê halê were çi tê gotin tu zanî te dî te got em bi gundiyan re bi hev re diçûn bêriyê, cotkariyê niha em bi cîranên xwe re rûdinin carna şîva xwe bi hev re çêdikin. Ew çi ye tu zanî? Ji re niha çi tê gotin tu Wela aneka tişkî ji wiya xweştir tune ye. Ew ya tiştê xweş ew e. Tiştê xweş ew e. Ev mere û cîranê xwe mersela vî beqalcî ez jê razî bi Xwedê zî jê razî be. Her tişt were yî. Tiştkî mere ji îsankî razî be, ji îsankî bê Xwedê û pêxember ji te razî en tiştê xweş ew e. Ev tiştê xweş ew e qîzan. Belê day vêca ez dibêjim wê tiştê re em niha dibêjin komûn. Te qet bihîstibû vê peyvê? Na wele min nebîst komîn. Na wele komîn ez nizanim. Vêca ya mêze tu her tiştê wî dikî lê tu wê kelîmê nizanî. Ew ya nizanim. Ez viya her tiştî ez viya zanim. Ez qedir zanim, qîmet zanim, ez viya zanim. Vêca me vê peyvê ji te re got. Êdî wê demê tu dema bi hev re bi gundiyê xwe re biçî bêriyê. Mala xaniyê kesekî xera bibe hûn bi hev re rabin xaniyê wî çêbikin. Hûn di pere de alîkariya hev bikin, hûn di her tişt de alîkariya hev bikin, hûn bigihîjin hewariyê hev, ev komîn e, ne wisa? Ew komîn e. Ey wiya tişkî tune ye, hineka ew wiya tune ye, hineka ger ez pera bidim wê xanî çêkim, berê ne were bû. Na îşte êdî êdî Kurd hewl didin ku komînan ava bikin li her cî. Kurd dixwazin êdî bila her bajar jî wisa be. Em ku de here em Kurd in. Em ku de herin ziman zimanê me ye. Em zimanê xwe wenda ke em her tiştê xwe wenda dikin. Em herin serê dinyayê zî em kurmanc in, em Kurd in, em Kurd in. Em ku de here ev e. Zimanê me ji me nayê qetandin. Me bikuje zî em Kurd in, me ser jêke zî em Kurd in, me çer zî bike em Kurd in. Em kurdiya xwe danayne, em kurmanc in, em serbilind in. Dixwaze bira me têxe zindiyana, dixwaze bira me têxe hefsa. Ey wela em têkevin zindiyana zî, em bê kuştin zî, em çer zî bibin dîsa em kurmanc in, em kurd in, em kurd in, em kurd in. Saet xweş. Xwedê rehetiyê bide, hadê bi xatirê we, hadê Xwedê riya rast bîne pêşiya we, hadê serbilindî ji me re. Pir sax bî daîma liya be. Merheba day. Ser çavnê îşê gelek spas. Ez derbas bim rûnim hinekî li ba te. Tu çawa yî baş î de? Canê we sax be, em derdê we gênca nebînin, Xwedê we star û muhafize bike, Xwedê qapiyê xêrê veke yê şerra bigire îşallah ji bo me we tev de umeta Muhammed kiçik. Gelek spas dayê ez têm destê te. Vêce dayê tu li vir dixebitî ne wisa? Erê em li vêrê eşya difiroşin. Xelk çê dike tîne em jî difiroşin. Erê tu tenê? Ez ne tenê me, ez xwe xwe me. Yek ew ji min biçûktir e xwe min e. Em tev de ne her du. Erê tu li Amedê dijî dayê? Erê em li vir in. Em berê ne li vir bûn, em berê Siltan Şêx Mûs rûdiniştin. Ema ez 15 salî bûm em hatine vêrê. Ve emrê min bû 65. Navbera te û cîranên te çawa ne de? Çok şikir baş e. Li ku jî rûniştime navbera min û cîrana baş e. Mere baş be cîran giş baş e. Belê dayê hûn carna wisa tên ber hev du hûn bi hev re xwarinan çê dikin an jî hûn bi hev re sohbetê dikin nakin? Berê me sohbet dikir em dihatin ba hev. Ema 26, 27 sal qediya ez îş dikim. Ez derkevim îş ew roja bazarê li malê me. Bazar jî îş heye kar e. Vir de wê de derin hew dinêrin dibe êvar. Ya ba nexweşekî ya ba hecacekî ba cîkî tu hew dinêrî dibe êvar. Berê em derdiketin em ba hev rûdiniştin me sohbet dikir ê ana na. Berê ne e. Esnafên li vir re tu qet rûdinî day? Yanî hûn qet tên ber hev du hûn ji hev re alîkariyê dikin? Erê erê çawa? Mesela ana perê me ji me rin pere xurde kin em herin wir ê wan xurde kin bên vir em li dikanê hev mêze kin ew herin camiyê em alîkariya hev dikin. Mesela tiştê li ba min tune be ez bişînim ba wan ê wan tune be ew bişînin ba min ewanê em alîkarî dikin çawa? Bê. Hûn dest hûn dest dirêjî hev dikin? Tabî kî mere mecbûr e. Mesela ana wê bê ez ê herim îşkî me heye ez ê lê binêm heya here vegere. Ew ê li me binê heya em herin vegerin ewanê ye. Na na em dest dirêjî hev dikin çawa. Na na dîs li aliyê me kurmancî ye her tişt heye em alî hev dikin alîkirin heye em ji hev ne çîkin yanî texsîr. Kurmanc carî bi mirovahî nêzî hev dibe. Na na çox şikir em ji giş ji yanî ji esnaf ji vir jî heya wir jî meselekî bê bê xalî lazim e ez dişînim jêr perde lazim e dişînim wir tişt lazim e em dişînin ba hevdu. Em dê her li vira filan tişt heye li vira heye ewanê. Belê dayê tu qet li gund mayî? Ez li gund Biçûkiya min heya 15 salî ya li gund mame. Jê pê bes hatime vir. Te bîra te yanî dema em bêjin gundî bi hev re diçûn cotkariyê, bêriyê an jî diçûn ava ne wisa? Kiriye min ber kara mane mesele bêriyê ez 15 salî bûm min çû me pez didot me kar dikir e. Tu tenê diçûn an gundî bi hev re wisa diçûn de? Ê me ê mala bavê min tenê hebû. Pir bû. Ha ê gund giş hebû her kes ji xwe diçû ê xwe didot. Her kes diçû pezê xwe didot. Mesela ê he giş hebû. Her kes wexta em diçûn ber kara em zarok bûn em bi hev re diçûn her kes ji xwe ber karê xwe bû. Ewanê bû. Yanî li gund jî wer re ya karê gunda jî me kiriye. Me berê cotkar ya cot dikir me li dû wan nok diavêt leqat dikir. Erê ew tê bîra me. Yanî em giş tê karê gund giş tê bîra me. Em ne biçûk 15 salî mezin yanî. Dema jin dihatin ba hev du diya min ew wisa dikir, şitlan bi hev re danî dikir, piştre bêhna xwe didan sohbetê dikir. Bi hev re diçûn tevirdanê, mesela bi hev re diçûn paleyê, pişte bîniya pal û te hebû, pal û te dikirin, wexta karê reza, dimsê, wexta gişî bi hev re dikirin. Alî hev dikirin, yanî malbat alî hev dikirin, mesela sê heb jin tîba, çar heb jin tîba alî hev dû dikirin. Berê wer re bû. Belê. Vê cedayê ji te re kelîmekî bêjim ka te qet bihîstiye yan na, komûn. Te bihîstiye qet? Komîn. Erê komîn em e kurmanca ye. Çawa me nebîstî? Qey xwe çaxê em ne kurmanc. Ji kombûnê tê ji xwe. Erê zan me ji bira. Vêca min gundî hûn dihatin ba hevdu, min cîran tên ba hevdu erê. Min ji hev re alîkariyê dikin. Çawa dikirin? Eyd bû dihatin ba hev. Me jê re digot qîtik bi qîtikê dilîstin, bi langa dilîstin, bi bizina kişkî dilîstin. Ew ê çaxê komîn ew bû. Komîn wê ya bû. Hûn dema tên ber hev du hûn ji hev re alîkariyê dikin. Her tişt ê her kesî ye. Ew dibe komîn. Qala zemanê berê dikin mesela digot viya wanê ye viya wanê. Zemanê berê te çîk tune bûn bû televizyon tune bûn çîrok digotin. Digot filan keso çîroka xweş dibêje heydê em herin ba wî bîskê rûne. Ewe re bû a. Komîn ev bû. A dinyayê de ka merê çav ke kewnê dinyê wanê dî jî çok şikir dî jî baş e baş e. Înşallah Xwedê Teala barişek bi xêr têxe nav umeta Muhammed tev de gêncê me jî ji binê çava derkevin û bi ser kevin û dayik jî bes kezeba wan bişewite înşallah destê me wê wan têkeve tev ev e dinyayê ka mê çav. Boşî boş ne bela heq bela sebe heçî van gêncê dûr de giş derkevin înşallah. Yanî Xwedê Teala qapiyê xêrê veke bes e daha artiq Kurmanc jî bira hinkî ji bin desta derkeve. Belê. Vê cedayê te behsa pêvajoya aştiyê kir. Niha di vê pêvajoya aştiyê de Kurd dixwazin li her ciyan wisa komînan ava bikin. Yanî bila wisa mînak deh 15 kes be, bila her tişt bi hev re bikin, bila kar ê her kesî be, bila her kes bixebite. Erê. Ê ana ê me karê me ê her kesî ye. Bisa ez ji te re bêjim vî karê me yê di hundirê vê dikana de, ji xwe re qemera vegerin li hundirê dikanê mêzeke, evî kara ji Midyatê bigire, ji Sîlvanê bigire, ji Bismilê bigire, ji Silîvana, ji her derê yanî tu li ku bixwazî ê her kesî tê de ye. Ê patîka tê de ye, ê kitan tê de ne, ê salon taximî, ê îneoyasî, ê qazaxa, ê yelega, ê şala, her kes tiştek çêdike tîne, datîne Em perê wan didin. Em ma vêya kom e, ma vêya çi ye? Em ji gişa re destek dibin. Aynen wisa. Vêca Kurd dixwazin vê tiştê wisa belave bikin. Bila her mehlekî bibe komün, bila her taxekî bibe komün. Her esnaf bila di çarşiyê de bibe komün. Mera her kes yardima hev bike. Mera nebê hev bena rev bena. Bira her kes bibe. Eynî em gişok hev dûne. Mera gişok hev e. Yanî bira Qenciya me li her îsanî bibe. Yekî heye dirûmayê tune zarokî hûre nikare li derve bişixule wê li hundir bişixule çêke bîne vira dîne. Bîne cîkî de ca bira ciyê we re pir bin. Bira li her derê bê danîn bira her kes bikire. Mesel em çawa bêjin destek çê bibe. Awanê ye yanî. Vêca me ji bo komînê me kir serê hev du. Me hev du fêm kir. E me fehm kir me çawa fehm nekir me em komînê zanin çawa me fehm kir û îja îşê me jî Xwedê Teala li hev bîne û îşala barişek bi xêr çê bibe îşala gênc jî giş jî ji binê hefsa ji binê dera derkeve binê zulm û zorê Xwedê qapiyê xêrê veke bes e. Hêvî dikim ku wisa be. Jî bes e wî ma îsal çiqas bû bi bi du sê sala îşte ev ê te'ba heye îşala daha bes. He he îşala her serî. Qîzam Xwedê we star û muhafize ke. Na na ne ji tişkî jî yanî gerçekten gerekê em were ser koka xwe. Dibê gîha ser koka xwe şîn. Dibê meriv eslê xwe ji bîr neke. Xwe şîn tê ne were. Ger hemkî eslê xwe ji bîra neke. Xwedê we star ke. Gelek spas dayim muşteriyê te jî hat ez pir te negrim mala te ava de. Ser çavê min ser serê min Xwedê we star û muhafize bike û her hebin Xwedê Teala kêmaniya we nede Rebbî em derdê we nebînin û barişek bi xêr bibînin em vêya dixwazin bi tûmê gênca gêncê me pir di çola de ne Xwedê Teala qapiyê xêrê li gişa veke gişa veke yanî ha bi her hawî jî. Merheba day. Merheba serçava. Serçav Nêşe gelek spas. Tu ji Amedê day? Em ji Amedê ne. Tu li gundê wî qet mayî an tu tim li nav bajar bûyî? Wala gund. Tu çend sal e li gund mayî? Wala çiqas sal e emrê min ez gund e. A wala. Bêje hûn li gund kîjan karan dikin day? Em tu çi bibê em dikin. Me giya em dikin, em bêriyê dikin, em paliyê dikin, em tu çi bibê em dikin. Em derin şînoka, em Tu çi bibê em dikin. Belê. Hûn bi gundiyan re van karan dikin ne wisa hûn bi hev re dikin hemû. Erê. Erê. Em kona de bûn me kon tem çê dikir me îro îcarê em narin Konya em diçûn koçeriyê xweş bû me dew dikila me. Hûn ber wê meşkê min jin li ber ev hûn. Royê deh cî me dikila. Îcarê em diçû gihê me mast û dew dikir parzûna me digirt êvarne tûrê bêriyê ji me re dihat. Îcarê me bizin didotin me danî bi eya şîra şîr me germ dikir me me teyşta bela dikir me saana qeymax berev dikir. Xew li me tune stêrkê sibê hildihat em radibûn. Vê cedayê we gundiyan re bi hev re we çi dikir? Yanî cîranê te navbera we çawa bû? Mînak we alîkariya hev dikir nedikir? Dikir wele me şev û ro malê hev de bûn. Îro her kes malê xwe de kes nar mala kesî. Me şev û ro malê hev de bûn wele. Pir xweş bû pir xweş bû pir xweş bû derê wehşa tune bûn. Vê cedayê tedî tedî te got ya em bi hev re diçim bêriyê em me dew dikeland me mas tewk dikir erê aynen te got vana hemû me bi hev re dikir. Erê niha ez ê ji te re peyvekî bibêjim. Dikir ha bêj. Ez ê ji te re kelîmekî bêjim te qet bihîstiye yan na? Komün. Te bihîstiye qet? Komün çi? Te nebihîstiye ne wisa. Lê tiştê ku te kiriye hemû te dî te gotiye em bi cîranên xwe re bi gundiyan re dihatin gel hevdu. Ew dibe komuna day. Erê. Erê me tev. Ji kombûnê tê hûn li hev kom dibûn. Erê. A wela cemaeta me yek bû, şev û roj em malê hev de bû, em cem hev rûdiniştin. Çiba me bi hev re dixwar, me bi hev re dikir. Ez qurbanê. Niha Kurd dixwazin li her cî wisa be day. Dixwazin wisa li her cî mirov alîkariyê hev bikin. Merdin kur li ku bin nan didin. Wê salê em çûn findiqe. Yek awa dismala xwe awa kiribû. Min got wele viya ji ku hatî viya kurmanc e. Got ez çer çûm got çay got qehwe got tê çi bixwe min got wele viya kurmanc e. Min ji postakî xaniyê wan min got viya Ji kû got wele xwe min got filan derê min got awa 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 min got wele meriyê kurmanc ku bin comerd û na. Xwe nîşan didin. A wele a wele. Bêje te got em çûbûn findiqê hûn çend kes çûbûn hûn çend kes wê dixebitiyan? Em 15 na na 20 û to 23 bûn çi bûn em. Ev jî li gor te komîn e yan na day? Ka hele tu bêje. Komîn bû. Erê. Erê. Wele me bi hev re dikirin. Ez qurbanê. De bes ne ne? Bes e, bes e ez niha biçim ber dayika din. Ez hinekî bîre bi pey. Erê wela ez ê wisa Vêce merheba ji te re jî de. Serçava. Serçav nêşe gelek spas. Kas hinekî rûnim çokê min jî dêşin. Vêca dayê, tu dixwazî ji bo komûnê bêjî çi? Qet wisa mînak hene? Me niha bi dayikê re xeber da. Te êdî fêm kir komûn çi ye. Tu jî hinekî mînak bide. Malê hev bi hev re de bi hev re der îş dika, bi koma bi hev re der. Aynen bi hev re dika, kar ê her kesî ye, her kes ket dida. Dikir em anka nikan, yanî anka tu nêrî. Vêca dayê tu ji me re hinekî qal bike. We gunda bi gundiyan re bi hev re çi dikir? Mînak mala yekê xirabûna we çi dikirin? An jî xwarina wê tunebûna we çi dikirin? Niha di apartmanan de hûn hemû malên we li wê derê ne. Di apartmanan de navbera we û cîranên we çawa ne? Navbera me û cîranê me na xweş e. Em ji xwe re derin hinda hev rûdinin, em çay dixwin, em sohbeta xwe dikin. Wek berê kar tuneyî talî hev dikin em cilika dişon. Talî hev dikin, tara çêdikin, ez ji te re bêjim bi hev re derin pel û pincar derin çolê û derin gîha. Û dema tên ew tişt hemû ê we hemû ye ne ne wisa? Na em talî hev dikin. Mersela rokê ji min re derin, rokê ji ji te re derin, rokê ji vê hevala min re derin, rokê ji xaltî re derin. Talî hev dikin a. Wisa xweştir nine day. Tu tenê li malê bî ji xwe re bixeftî dê tu keyf bigirî. Na. Pê sebra mere tê ha. Eynî wereyî. Wela. Kêfa mirov jî tê wisa. Le gund xweş in. Gund wek bajaran ninin. Îca Kurd dibêjin em ê bajaran jî êdî wisa bikin. Dibêjin em ê êdî bêjin bila wisa herî kêm deh 15 kes bên ba hevdû bila her tişt bi hev re bikin. Bila kar û zirar ê hemûyan be. Xweş nîne wisa day. Xweş e. Eynî kar û zerara gundiya yek e. Vêca, gotinekî we ye, we vê fikrê ecîband yan na bila komîn di bajaran de jî ava bibin an na? Wele bira bibe ji xwe re bikin baş e, tişkî baş e. Ji xwe re mere ser hev de derû tê bîna mere fire dibe, gerekê mere jî bîna xwe didin ser hev, dibin hevalê hev. Meriv dikeve nav civakê, meriv her tişt êdî hîn dibe, ji wan jî hîn dibe. Zaten jî Yanî bîna me re carna teng dibe ha. Tu yê ya her mala cîrankî xwe ya mala hevalkî xwe, tu yê bîskî li hindê rûnê, tu yê li hev kom bê, çaykî xwe nankî xwe bixwe her kes radibe der mala xwe ama bîna me re fire dibe. Kêfa me re tê. Awe. Dê ê bajarî jî êdî biçin nav vê komîna xwe. Baş e. Wer bikin baş e. Gece mala we ava gelek spas li xwe pir baş binêrin. Spas dikim, spas dikim. Belê temaşevanên me yên hêja em vê hefteyê jî bi têgeha komûnê di tax û kolanên Amedê de bûn û em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe ya çi dibêje. Heya bernameyekî din û mijarekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.